Vara Perxudres podcast'te. Bo xatirayên bavê min ê rehmetî ku sala 1965 li Gelîboliyê eskerekî 22 salî bû. Süleyman Nazîfê Diyarbekirî sala 1990 di yaziyeka xwe de rêber û rayedarên Osmanliyan dide ber top û tîran. Di yaziyê de Süleyman Nazîf dibêje Kurd bi tercihên xwe ketine bin hikmê Osmanliyan û dibêje yek îstîsna nedê de wan di 400 û çend salan de tim zilm û neheqî û heqaret dîne. Hem manedar û hem matemdar Süleyman Nazîf dibêje herin bi belgeyan li pêş qeleyên Girîtê û sur û bedenên Vîyanayê binêrin. Hûn ê cesedên Kurdan bibînin. Gotina taliyê di yaziyê de Süleyman Nazîf dibêje Kurd qehremanên mazlûm in ew tim dixwazin birindiyê di bin hikmê Osmanliyan de bimînin û dibêje lazim e hikûmet jî guh bide ser hal û hewalên wan û heqên wan bide. Süleyman Nazîf yazı berî herba Çanaqqalê berî wê oxirmeya 1915 yazı kiriye. Eger Süleyman Nazîf yazı piştî herba Çanaqqalê yazı kira, herhal wê ser vê herbê jî dîsa behsa Kurdan bikire ku wê çaxê ji wan bi hezaran hatine kuştin. Ser meselê herba Çanaqqalê herbeka wer giran bûye ku li Surucê salên 2020 li tekyayên Şêxên Kosan şevên zikr û fikrê hîn jî ser wê herbê beyt û xezel şiîr têne gotin. Mirîdên Şêxên Kosan di destan da def dibêjin emrê herbê derketiye ser sêrî û her du çavan e şewitî Çanaqqale bûye qesabê mêran e. Bi mecaz û metaforan dewam dikin mirîdên mala Şêx. Dibêjin seferekî radibû ji Diyarbekir, pêşî hat Rihayê kincê cengê li xwe kir, berî dane Helebê xan û qişle qîm nekir. Qeydên Millî Savunma Bakanlığıya Tirkiyê ku wezareteka ser eskeriyê ye, raber dikin ku di herba Çanaqqalê de ji Osmanliyan 49,544 kes hatine kuştin. Gorê qeydên nüfusan ji wan 49 kes ji Diyarbekir, 248 kes ji Riha û 399 kes jî ji Heleb in. Bi qeydên Millî Savunma Bakanlığıya Tirkiyê tê xanê ku ji bajarên wê çaxa Osmanliyê tewr zêde Helebê can dane ku ew bajar îro ro di hudûdê dewleta Sûriyê de ye. Dengê mirîdên Şêxên Kosan li Erş û Ezmanê Surucê ser herba Çanaqqalê dibêjin şuna xeber û mektuban cinaze hatine male, rehelên van gêncan diman li ser terziyane, bûkên kef bihene li xudiyan vedigeriyane. Suruç. Ew Suruç ku di herba Çanaqqalê de hinek ji gundên wên Nola, Qerê, Giregewrê, Mizarê û Elîgor zêdetirî 40 can dane.